ve isal bengavin provokatif en PKK li başûrê Kurdistanê çi bin. Medyaya PKK belavokek binavê komîteya têkiliyên derve ya keçekê parvekir. Di belavokê la gelek daxuyaniyên ku bi politîkaya giştî ya PKK ra li hev girtin û şopa planên wê yên ji bo pêşerojê hebûn. Rêveberiya keçekê li şûna ku li ser navê xwe li ser mijarên ku naxwaze rasterast têda cih bigire li ser navê hinek komîte û yekîneyên xwe daxuyaniyan dide. Yani komîteya têkiliyên derve bi armanca belavkirina nûçeyên dere û manipülasyonê daxuyaniyan diweşîne. Xuyaye vê carê jî bi heman wezîfeyê ev komîte dibêje ew xwedî agahîne ku pedekê wê li gel dewleta Tirk beşdarî operasyonan bibe. Keçeke bi salane ku dibêje pedekê ji bo operasyonan harîkariya leşkerî dide dewleta Tirk. Lê ev tenê gotgot û dezenformasyon e. Heta niha li ser vê mijarê yek delîl û îspatek tune ye. Ev deh salin medyaya PKK her biharî bi berdewamî di medyayê de radigihîne. Tangên Tirkiyê ji deriyê sînor yê Xabûrê derbas bûne. Dê li dijî qendîlê operasyonê bikin. Pêşmerge rêberiya Tirkan dikew û her wiha. Ev nûçeyên bi ehlaq û bê bingeh yek ji wan heta îro nehatiye îspat kirin. Vê carê nûçeyên ku dibêjin pedekê dê bi dewleta Tirk re operasyoneke hevpar pêk bîne, tenê berdewamiya zincîra bayên derewan ên berê ye û qet rastî bo tune. PKK hevdîtinên serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî yên di van mehên dawî da bi hin rêveberên dewleta Tirk re wekî bingehê propagandaya li hevkirin ji bo êrişê bikar tîne. Lê di van hevdîtinan de tir rojava PKK li ser masê tune. Herêma Kurdistanê li herêma herî nazik ar roşilata nabîne û tekoşîna li ser lingan manê dide. Di vê yekê de di vê bi her kesî re hevdîtinê pêk bîne û bi her cihî re têkiliyan deyne. Yek ji hêzên herî dijminê statuya Herêma Kurdistanê Tirkiye ye. Rêveberên Herêma Kurdistanê goreyî vê rastiyê bêngava davêje. Di daxuyaniya komîteya têkiliyên derve ya keçekê de tê gotin pedekê pêşî li têkçûna komara Tirkiyeyê girt. Wekî tava rojê rastî ne ev e. Li çiyayên Dêrsimê yên Serhildêr gelek caran li pey hev hemû rêveberiya eyaletê hatin tasfiye kirin. Li Botanê gerîla nikare du kes bi hev re bigerin. Li Amedê gerîla nemanû van 6 salên derbas bûyî da dengê yek gule li Bakurê Kurdistanê nehat bihîstin. PKK li Bakur nikare nefesê bistîne. Êdî yekîneyên cektarên PKK nemane. Îcar kî jî vê yekî berpirsyare? Gelo ma jî vê rastiya Bakur jî PKK berpirsyare? Kî berpirsyarî dagirkirina Efrînê û Serêkaniyê ye? PKK dewleta Tirk têk nebiriye. Berova jî dewleta Tirk serket. PKK hewl dide vê binketina xwe wekî berxwedan destnîşan bike. Ev çi berxwedan e ku nikaribe yek bihoz erdî biparêze? Rastiya berxwedan û tekoşîna PKK ya 5 salan tenê derewekî mezin e. Ev 5 salin 4 nifşên ciwanên Kurd hatine binaxkirin. PKK Kurdistan mehkûmî şerekî neserketî kir. Di encamê de gund dane valakirin û bi milyonan Kurd penaber bûn. PKK ciwanên Kurd li metropolê Tirkiyeyê mihtecî pariyek nan û xulametiyê kirin. Niha jî PKK dixwaze başûrê Kurdistanê bi vê qedera xerab ya Bakurê Kurdistanê re bişewitîne. Bi sedema PKK eşîrên qedîm ên başûrê Kurdistanê nikarin biçin ser gundên xwe. Sindî, Gulî, Biradostî, Nêrweyî, Rêkanî, Mizûrî û Berwarî nikarin biçin ser gundên xwe. Bi dehan gundên sindiyan li heftinînê bûn. Lê PKK ji sala 1990 ve nahêle ev biçin ser şûnvarên xwe. Niha jî PKK hemû berwarî bala li ser tepsiyeke zêrîn pêşkêşî Tirkiyeyê kir. Ho, birêz keçeke! Birêz komîteya karûbarên derve ya keçekî! Ka jî me re bibêjin we van 5 salan de wekariya bihostek axa Kurdistanê rizgar bikin? Na, na û na û na!
دروژه نوروز دا همو سیاستمداران حریم کردستانی پیام یکی دیدان د دسپیک داجی برز مسعود بارزانی سروک حریم و سروک وزیر حریم دخواز آشتی پیگ وژیان و یکیتیان نتوی کر لی سروک پکیک جمیل بایق چی کر ایلانا شر کر وی پینگاو پرووکاتیف این پکیک چی بن یک بریا هر تشتی به سناریوی که مینا پرووکاسیونا سالا بوری دما دوگوت پیشمرگیان لخلیفان شروان مکوشتن وی حول بده گل به حرز بکیو آستا ایرشکاریا گرسه آخوه زیده بکه. دو، وید ناو حریم کردستانی دا هند چالاکیم پرووکاتیف بیگ بینه. دوان چالاکیان دا وی بشیوازه که کنترا تف بگره. وکی میناک ویل قادان ایرش هنک فرماندارین پیشمرگیانو و هنک مزنین جواکی آرمانج بکه. حتی ده هند کسین کن مخالیفین حریم کردستانی و رخلین وان هنجی وی بکجه. او بوی آوائی پردکی او پیشمرگه توانبار بکه. سی، اینسیاتیفا پاراسنا کردستانی که بارل اوروپای حاطب و دامزراندن و هر وحا دهن سازی و کسیم بیانی درخن پیش و ایرشی که دزنفارماسیون لسر حریم کردستانی بکن. هن سازیین لأوروپای دلدیش حریم کردستانی چالاکیان لدار بخن. چار، PKK ve ereşin mayunu frokeyin befrokevan li dijî peşmerge encam bide. Bi kurtasî eger komiteya tekiliyen derve ye keceke hewol bide rasiyan berovajî bikeji her tişt eşkereye. PKK plana ereşa li ser Kurdistanî çêkiriye û amadekariyên dawiyê dike. Ji niha û pê de li başûrê Kurdistanê bi taybetî jî li behdînan wê de her provokasyoneke پنجمورا پکی که هبه.